Ajansa Rusî li ser rêza jêderekî taybet duwarê petrolê de raportek belav kir. Têde behsa rêkeftina di navbera rejîma Sûriyê û serkirdeyên PYD li Kurdistana Sûriyê derbarê dabeşkirina petrolê de belav kir. Li gorî got ajansa Sputnik li ser zarê jêderekî taybet belav kiriye, got PYD derdora 5,000 bermîl rojane ji zeviyên Rmêlan û Elcibse bi dest dixe. Ji wê re jî nêzîkî 35 ji sadî radestî barzongeha Banyas ya bi ser rejîma Sûriyê vedike. Her li gorî ajansê got PYD rêjeya mayî ji petrolê li cem xwe dihêle ji bo pîdawîstiyên xwecehî li deverên dibin kontrola xwe de. Got petrolê biriyên nefermî paqij dikin. Berhemên zeviyên Rmêlan beriya şerê Sûriya rojane bêhtirî 160,000 bermîl petrol bû. Lê niha bi tenê 38,000 bermîl berhem tîne. û berhemê zeviyê Elcibse beriya şoreşê bêhtir ji 30,000 bermîl petrol bû. Lê niha bi tenê 12,000 bermîl derdixe. Li gorî Sputnik got berhemên rejîma Sûriyê ji petrol û gazê li deverên dibin kontrola wê de salên şerde gihişte bêhtir ji 22,000 bermîl rojane. Her wiha bêhtir ji 16,5 milyon metr sê carî ji gazê rojane û tekez kir got niha bêhtir ji 45 bîrên gazê kar dikin li Bakurê Şamê. Got heta demeke dirêj van bîran kar nedkirin ji ber şerê gol Sûriya roda bû. Raportê tekez kir got rejîma Sûriyê hewl dide got dide mabê de hemî Sûriyê kontrol bike nav wê de jî deverên Kurdî. Da ku hemî zeviyên petrolê vegerin dibin kontrola rejîmê de û da ku rêkeftinên xwe yên petrolê bi Rûsyayê re cîbecî bikin. Got hikûmeta Sûriyê çendîn rêkeftinên petrol û gaz û fosfatê bi Rûsya re îmze kiriye. Rojavayê Kurdistanê PYD petrolê ji bo bercewendiyên xwe yên taybet bikartîne û tucaran ji bo welatiyên sivîl nehatine bikaranîn. û cestpêka şoreşa Sûriyê cada Kurdî ji kêmbûna petrol û gazê gazindan dike. Tevî got petrol li jêr destê PYD de ye û rejîm ew navçeradestî PYD kiriye lê nirxê petrol û gazê qet herzan nebûye li deverên Kurdî û her diçe girantir dibe.